جن و زارۆکên Daişê yên ku li kampa rojên ya li herêma Dêrikê wekî ku rêveberiya kampê diyar dike, ew li hêviya derfetekê ne ku dewleta wan ya Îslamî vegere û ji nava van kongehan werin derxistin. û heta wekî roja îro li ser ramanên tundrew berdewamin û zarokan li ser şerê kolanan perwerde dikin. أمي جارك دي فيجا أمي خنو بكن سروي أساسي خو تعلمنا سر أسلوبي إنه قتال الشوارع أو تشي بكن وابر وردا دبينن ووقت أنا يعني أفكان بوكا قبلكي من قوته يعني تكجا قيدا بفجرة كس نزانة. Bi guhartinên ku li Sûriyayê çêbûyî rûniştivanên girkê legê dibînin ku hêviyên şaneyên razayiyên Daişê geşbûne. Bi taybet ku piştî gelek çekên rejîma Rûxiyayî bi destxistine. Ji loma ew wekî hêzên civakî, kolan û bajarê xwe diparêzin û li hemberî hewldanên têkbirina aramî û aştiya deverên wan dirawestin. اف خلايا داعش جم مزحبونا واف كامبي وانا تشيبونا وهيزا وانا بشكي ارمانا وانا بشكي بللبوا ام جواك هيزا كجباكي هيزا جوهري مجي هشخو هيا ام ملطيخو باريزن ام هج ملطيخو هيا ام تفاصل ام تم ام تشتا هفالي في قصر جبل Li nava hêzên parastina civakî de gelek jinan jî cihê xwe girtine û dibêjin ku hikûmeta nû ya li Şamê mafê jinê bin têk dike û rola wê di civakê de winda dike û ew nikarin bi van ramanên ku nedûrî ramanên Daişê ne bijîn. Ji loma ew wekî jin civaka xwe diparêzin û hebûna xwe didine xuyakirin. تنظيما حكومتا نو ياغو هاتي سر جني ام دجي وي فكري منا وام قبول ناكن وي فكري وام هر وهر باراستنا ملاتي خودكن ام پشگیریا ملاتي خو بکن وكي هباجي جن Hêjayî balkişandinê ku li herêmên Kurdan bi dihan zindanên çekdarên Daişê hene û gelek kampên malbatên wan jî di destê rêveberiya xwe serdene û direwşa dawî de metersiyek mezin çêbûye ku êrîş li ser van cihan pêkwerin. Koalîsyona navdewletî jî ya li dijî Daişê derbarî vê yekê hişyarî daye û li hemberî wê hêzên xwe li herêmên Rojhilatê Feratê zêdekirine. Jîro Mîtanî, Dengê Amerîka, Dêrek.